Cedwela sala xwendinê 2022 tê hazirkirin. Bi rastî komîteyeke hate avakirin. Ev komîte kar û xebatê xwe, nîqaşên xwe pêş dixe. Hem tensîq bi desteya perwerdê re sîstema girtina xwendekaran me bi hev re nîqaş kir. Yanî nêzîk de wê mufadela zanîngehên Bakur Rojhilatê Sûriyê wê were ragihandin. Ji bo xwendekar bi awayekî fermî tevlî vê mufadelê bibin û derfet hebe ku werin li zanîngehên Bakur Rojhilatê Sûriyê bixwînin. Yanî niha tiştê ku me xwest em diyar bikin ku wê îsal beşên nû hebin. Yanî gor zanîngehên niha heyî Zanîngeha Şerq, Zanîngeha Rojava û Zanîngeha Kobanê. Ew Zanîngeha Şerq hazirtiya Fakulteya Endezyariya Çandiniyê dike ku îsal di mufadelê de ragihînin. Her wiha zanistên rêvebirinê û malî jî li Zanîngeha Şerq wê were vekirin û Fakulteya Mafnasî li kêlek beşên ku berê hebûn Fakulteya Zanistên Perwerdehiyê her wekî din Îngilîzî beş wek beş hebû peymangeh ev beş wê were hazirkirin. Zanîngeha Kobanê niha hazirtiya peymangeha tîqenî berê du beş hebû kehrewa û mîkenîk îsal ku wek hasûb jî lê zêde bikin. Li kêlek wê peymangeha muhasebê hazirtî tê kirin ku vê salê tevlî mufadelê bibe. Li kêlek wê jî li Zanîngeha Rojava niha nîqaşa zanistên siyasî wek fakulte niha tê hazirkirin ji bo têkeve mufadelê. Wekî din biyokîmya niha tê hazirkirin û wek navên fakulteyan wê guhartin tê de çêbibe. Lê te dî par wek sala amadehî hebû ji bo hemû beşan, li gor vê salê hinek pîvanên wê jî hebû. Ew xwendekarên ku bi awayekî serkeftî di materyalên sereke de yan binketin dûrî zanîngehê dikeve û derin beşên dûn xwe tomar dikin. Yanî îsal wê sala amadehî li gor pêwîstiya hin beşan hebe. Yanî gor beş dibîne pêwîstî heye wê bimîne lê ne wek şert û mercên par be. Yanî ew xwendekar ku ji sala amadehî dernakeve piştî ku qonax yan sal bi dawî bû dimîne di wê beşê de dixwîne. Êdî gor sîstema Zanîngehê sê qonax bi bin keve êdî zanîngehê dûr dikeve. Yanî ew sîstem wê gor wê beş nîqaş bike û pêwîstî bibîne sala amadehî hebe wê bimîne. Lê tenê ji bo xwendekarên ku dixwazin werin tib bixwînin belkî gelek xwendekar dixwazin yanî di ji bo beşê tibî yanî wek grûp me çêkiriye beşê tibî. Ew xwendekar wê sala amadehî bixwîne. Piştî salekê li gor şert û mercên ku ev sal diyar dike, xwendekar belkî nikaribe meselen tib jê re derkeve, nikare bixwîne. Beşên wê heye, em bêjin tib jê re derdikeve yan temrî derdikeve yan biyokîmya yan biyolojî. Êdî gor sala tehdîrî, amadehî, ew xwendekar sal dixwîne û ferzê wî tê kirin yanî piştî salekê. Lê beşên din na, yekser xwendekar diçê beşê ku dixwaze piştî ragihandina encaman û xwendekar ferz dibin. Xwendekar diçe beşê ku jê re derketî dixwîne. Eger sala amadehî hebe dixwîne wek hazirtî ji bo beşê. Xwe û eger ti nebe jî yekser beşê xwe dixwîne. Bo girtina xwendekaran yanî nîqaş hat kirin ku li Zanîngeha Kobanê û Rojava wê tenê bawernameyê îsal werin girtin yê Rêvebiriyê Xweser tenê. Ji bo bawernameyê kevin wê rêjeyeke hebe li gor hejmarê xwendekaran em binêrin. Yanî em ê derfet bidin xwendekarên ku bawernameyê wan kevin yê Rêvebiriyê Xweser. Derfet tune bû ku par û salên berê yanî xwe li zanîngehê tomar bikin. Em ê tenê derfet wek rêjeyeke diyar bikin ji bo van xwendekaran. Lê giranî em bawernameyê îsal yê Rêvebirê Xweser ji bo Zanîngeha Kobanê û Rojava em digirin. Ji bo Zanîngeha Şerq yanî derfet heye. Yanî bawernameyê Rêvebirê Xweser û her wekî din bawernameyê rejîmê jî tê qebûlkirin û yê kevin jî. Ji ber ku zanîngeheke nû ye bi rastî hem li herêmeke ku Derfeta xwendinê zanîngeh îsal û par vebû. Ji bo wê jî me derfet vekir yanî ji bo bawernameyê kevin wê rejîmê jî. Yanî wê îsal wek par ezmûn tune be bi giştî. Yanî hemî beşan ezmûn wê tune be. Bendê hin beşan ku ezmûneke nivîskî yan hevdîtin hebe wê wisa were meşandin. Lê Zanîngeha Şerq ji bo bawernameyê rejîmê wê ezmûneke ji bo qebûlkirinê ji xwendekaran re çêbikin, ji bo werin qebûlkirin di mufadelê de. Lê yê Rêveberiya Xweser eger xwendekar bixwazin herin Zanîngeha Şerq xetûmar bikin, êdî wek zanîngehê din gor taybetmendiyê hin beşan, belkî beşên hene hevdîtin hebe, beşên hene ku ezmûneke nivîskî hebe, êdî li gor wê ev şert û merc wê di mufadelê de were ragihandin. Ji bo te dî par jî me ji bo xwendekarên sînaa yanî beşên mîhenî xwe li zanîngehê tomar bikin. Yanî nîqaş hat kirin ku her sê kesên serkeftî karin yekser di beşên ku girêdayî xwendina wan karin xwe tomar bikin. Lê xwendekarên din wê wek xwendekarên beşên din werin xwe li mufadelê tomar bikin. Di mufadelê de wê were ragihandin. Yên beşên hene bawernameyê sînaa jî tê qebûlkirin, yên zanistî, wêjeyî ev hemî tê diyarkirin gor şert û mercên mufadelê ew xwendekarên sînaa jî wê werin ji bo zanîngehên me xwe tomar bikin. Nîqaş hat kirin kirin jî ku tedî rewşên ewlehiyê, rewşên şer, êrîşan taybet li herêma Şehba, xelkên Efrînê û Şehba li wir jiyan dikin. Yanî hinekî bandorê li xwendekaran kir, li xwendinê kir. Nîqaş hat kirin ku em ê wek derfetek alîkarî jî ji bo van xwendekaran em bikin wek pile dayîn, ew jî di mufadelê de were ragihandin. Her wekî din malbatên şehîdan jî yanî Te dî di sîsteman de wisa heye yanî em derfeta alîkariyê ji bo xwendekarên ku ji malbatê şehîdan em wê derfetê jî vedikin. Ev hemî şert û merc û tiştê ku me nîqaş kiriye di mufadele te bi awayekî nêzîk de bi awayekî resmî were ragihandin û çi pêwîstî hebe çi alîkarî hebe em ê bi xwendekaran re bibin alîkar û wê navend jî hebin ji bo Pirsê xwendekaran, tiştên ku dixwazin nas bikin, ev hemî wê demek nêz li ser ragihandine were parvekirin.